بیرخستن جبو دوران قالقان بشه یکم یک جریبرین پکی که دوران قالقان bu kotnavê Abbas di roja 15 mijdara 2020 da beşdarî tîviya bi navê medya nûçe ya girêdayî pekekî bû di derbarê rojevê de nirxandin dikirin. Ji bo kesên ku dîrok û cîhana siyasetê nizanin, bûyerên ku ji hêla duran kalkan ve hatî destnîşankirin dibe ku pir mantiqî û xuya bikin. Lê rastî ji gotinên duran kalkan pir cuda ye. Ji bo vê me xwest em di çend mijaran da hindek rastiyên bînin bîla duran kalkan. Ya yekî gelo bi rastî hêzên ku dixwazin pekekî tasfiye bikin hene, çeka herî mezin ku pekekê bi salan li dijî girsaya xwe û kadroyên xwe bi kar tîne, gotina dixwazin me tasfiye bikine. Çawa ku di hemî rejimên totalîter de peyva dijminên derve tê bikaranîn, pekekê jî wekî wan rejiman hewl dide ku xebatkar û girsaya xwe li ser vê têgihê motîve bike. Duran kalkan jî di axaftina xwe da heman teoriya komployê hemêskir û wiha got. Nexşeyek heye ku dixwaze pekeke were tasfiyekirin. Em dikarin jî re bêjin pîlangeriyê ji bo tasfiyekirina me heye. Vê pîlangeriya hevpar de Amerîka, Tirkiye û pedeke tê de cî digirin. Bi salan e pekeke hewl dide ku Kurdan bike dijminê Amerîka bi gelemperî dijminê hemû Ewropa. Ji ber vê yekê pekeke dixwaze Kurdan bê tifaka navdewletî bihêle. û heman dem dixwaze têgihiştineke wisa çê bike ku ji derveyî wa her çar dewletan dagirker hilbijartineke Kurdan tune ye. Li aliyê din ew bi teoriya komployê siyaseteke mexdûriyetê dimeşîne. Lêbelê ya rast ev e ku li rojhilata navîn kes naxwaze pekeke biqede. Ger em hin bûyeran bînin bîra duran kalkan, heke pekeke bixwaze xwe hilweşîne jî yekem dewleta ku li dijî derbikeve dîsa dê Tirkiye bixwe be. Türkiye hêzeke ku herî zêde naxwaze pekeke hilweşe. Ger ku pekeke bixwaze xwe hilweşîne jî, Tirkiye yekem welata ku nahêle pekeke xwe hilweşîne. Ji ber ku hebûna pekekê derfeta dide dewleta Tirk ku mudaxaleya Başûr û Rojavayê Kurdistanê bike. Di vî walî da em dikarin şengalê mînak jî nîşan bidin. Wekê din dewleta Tirkiye biriya pekekê dixwaze Kurdan kontrol bike. Pekekê rêxistinekê ku Kurdan re dibêje netewperweriya Kurd tişteke pir metirsîdar e. Pekekê li dijî netewperweriya Kurd e. Dewletxwaziya Kurdan wekî komploya navdewletî ya dijî Kurdan binav dike. Pekekê netewperweriya Kurd astengî dike. Serokê Pekekê Abdullah Öcalan di destê dewleta Tirk de ye. Kengî ku dewlet bixwaze ew bi saya Abdullah Öcalan Pekekê dikişîne ser xeta pêwîst. Türkiye bihêceta pekekê daxwazên demokrasiyê li hundirê Tirkiyê de tepeser dike. Hêzên gerîlayên pekekê niha li Bakurê Kurdistanê hema li asta tunebûnê de ne. Tu çalakiyên pekekê li tu bajarekî Tirkiye tinin. Heya niha yek wezîr serbazekî mezin an jî parêzgarek nehatiye kuştinê. Pekekê ji bo Tirkiye ne tehdît e. Dewlet ji vê rastiyê baş dizane. Heman dem hemû rêberên pekekê dibêjin em naxwazin dewleta Tirkiye hilweşînin. Artêşa wê tune bikin. Türkiye welatekî ji hemûyan bêtir ji hebûna pekekê destkeftên mezin peyda dike. Bi rastî em dizanin ku Tirkiye dibêje semyanê serekiyê pekekê ezin. Ger NATO biryara tasfiyekirina pekekê bide jî yê destpêkê dijî vê biryarê derbikeve wê Tirkiye be. Ma bi rastî Amerîka nikare pekekê tasfiye bike. Pekekê ji salên 1980 vir de emperyalîzmê wekî dijminê Kurdan nîşan dide. Li gorî pekekê cîhana rojava û hêzên siyasî her gav dixwast pekekê tasfiye bike. NATO li dijî pekekê komplo pêk aniye. Ewropa dixwast pekekê biqetîne. Lê Abdullah Öcalan bi hostatî hemû komployên emperyalîstan têk birin. Duran kalkan da axaftina xwe da kala wan dijminên emperyalîst kir û got. Amerîka dixwast me biqetîne. Lê me pîlanên we vala dirêxist û hemî şikand. Kesek ku siyaseta cîhanê tê bige, dizane ku heke saziyên wekî Amerîka û NATO bixwaze pekekê biqetîne, ew dikarin di demeke Kurd da biqetînin. Gotineke din wekî ku tê gotin. Pekeke nerêxistinekê ku pergala siyasiya cîhangiriyê bikarî dijberî bike. Ti kesê nexwastiye ku pekekê biqetîne. Gava ku pekeke zêde nêzîkî Îranê dibe, dewletên yekbûyî. Dema ku pir nêzîkî Tirkiyê jî dibe, ji dewleta Îranê zelle dixwe. Amerîka tu cara nexwastiye pekekê biqete. Mînak heke Amerîka di sala 1990 nihan de Abdullah Öcalan tune kiriba, wê niha pekekê tune ba. Rastiya operasyona ser sînora artêşa Tirk ya 28 Şubat 2008 de pir cuda ye. Artêşa Tirk wekî operasyona Başûr pekekê jî wekî berxwedana zapê binav dike. Xwedî rastiyekê pir
cuda ye. Di sekinandina wê operasyona Tirkan de du hêzên serekê hebûn. Ya yekem Amerîka bû, ya duyemîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bû. Ku ço xeta Şeradizê û Bamernê û gel seferber kir û pêşiya hêzên Tirka girtin. Amerîka li pişt deriyên girtî ultimatonekê da ku operasyona dewleta Tirkiye rawestîne û leşker vekişîne. Wezîrê Parasînê yê Amerîka Robert Gates vê bûyerî bi berfirehî di pirtûka xwe ya dûtî de vedike. Li şazayê kanûna 2007 di nava Sinûrê Başîrê Kurdistanê da êrişên hawayî yên balafirên Tirka dike û heya niha çi serkirdeyên PKK nekirine armanc. Ji ber ku Amerîka û İsraîl istixbaratên rast nedane Tirkiye û ew naxwazin serkirdeyên PKK werin kuştin. Hêzên Amerîka û NATO yên ku heta Qasım Süleymanî û Ebubekir Bexdadî kuştî dikarin endamên damezrênerên PKK jî keşif bikin û bêxne bin teqîbê de. Amerîka li ser sê serkirdeyên PKK Cemîl Bayık, Murat Karayılan û Duran Kalkan pere terxan kirin û 5 milyon dolar wekî xelat bidin kesên ku agahdarî didin wan. PKK ji bo vê yekê mexdûriyetek mezin da nîşandan. Lêberê di şêşî Çiriya Paşiyê ya 2018 de dema ku ev xelat hatîr ragihandin, Duran Kalkan li Rojava konferansên karmedan li dar dixist. Di vê herêmên bin parasına Amerîkada li Remelan bû. Wekî din Duran Kalkan bi helîkopterek Amerîka çû Rojava. Gelo ma pedeke dixwaze PKK biqedîne. Ku heke mirov rastiyê bibêje PKK ji sala 1983 vir da li ser bingeha hebûna pedekê jiyaye. Têkiliyên pedekê û PKK mijarek nirxandin û dîrokî ye. Em li vir li ser vê yekê nîqaş nakin. Lê yê PKK sala 2000 da ji destê îlan û yenekê xilas kirî pedek hebû. Dîsa sala 2008 de ew ji operasyona Tirkan ya Zapê rizgar kirî dîsa pedekê bû. Pedekê qet rêyên dabînkirina lojîstikî û rêyên hatin û çoyînê yê rêyên rêveberiya asteng nekiriye. Ew niha jî dikare ew nanê ku li Zapê û garê tê xwarin jî qut bike. Lê wisa nekir. Di gelek mijarên ku em naxwazin li vir binivîsînin ango tehammula ji bo PKK hatiye kirin heye. Dema ku PKK êrişî li ser pedekê dike jî lê dîsa jî pedekê bersiv nadetê û êrîş nake. Duran Kalkan van tiştan hemûya baş dizane. Ev iddiayên bi bêngeh yên Kalkan dibêje li dijî PKK komplo û plangeriyekî tasfiyê heye. Me jî xwaz bînin bîravî ku tiştekî wisa tune ye.